Belê, spêde hewa baş seher warî spêde hemî bînerên Kurdsat jî baş bîtin. Wek ku diyar van çend rojên borî de anku taybet bêjîn di vê mehê de bazarê zêrî û zîvî germ û gur bûbû bi taybetî jî bilind bû hate xwarê xelik hindek hat kirît firotin hindek zerarmend bûn hindek jî fayde bûn. Em li dev êk ji zêringirên parêzgeha Duhokî ne. Ku herdem ji bo dezgehên ragihandinê jî dibêjî ka çi pêdiviye xelk bêt biketin. Seyîd Yûnis, Spêde baş. Te baştir. Seyîd nûke zêr çendê ye haliyen? Haliyen heta duhî me bi 218 hezar gram me difirot û me bi 213, 212 me me dikirî duhî. Baş. Xelk nûke vî wextî de pitir dikirît yan jî difiroşî? Wala her du kin. Hindek meselen ew ê mihtac bitin û zêrê heye, zêr giran e, bi xwe difiroşit. Û ew ê ne mihtac bitin, zêrê xwe nafiroşit vê gavê. Hindek meselen pare zêde ne, milkekî firot, tiştekî wisa, ew jî tên zêr difiroşin. Û hindek jî munasebeyê heye, ew jî tên meselen jin înanê û tiştê wisa, xelk qesta zêrî dikin. Baş e Kok Seyîd Yûnis, ev bilindbûna buhayê zêrî çend karîgerî li ser prosa hevjîniyê kiriye, xelk nûke demê prosa hevjîniyê pêk tînî zêrî dikirin? Manî herdem em dibêjin, tu zanî vê gavê xelk hêdî hêdî ez dibêjim yanî têgihiştin ka mesele çi ye. Ji ber çi yanî vê gavê wes'ê wes'ê me bi xwe ne wekî berê. Çend wêvetirê meselen zêd giran bi, tişt giran bitin, barê xelkê zêde dibitin. Îro ji ber hindê vê gavê jî hêdî hêdî xelk yanî pê hesiyan ka mesele çi ye. Vêca ew jî teleba wan ne wekî berê. Vê gavê meselen 50 grameka, 60 grameka, 75 gram yanî bêjme te 10 misqal in, 8 misqal in, 5 misqal jî hene. Hindek tên heleqa ku guhar ku gustî kirin xwe dibin. Vêca hevjînî dewamî dê hebitin, jiyan her dem dê hebitin. Vêca jiyan û ew ne îdleh zêrî bitin. Vêca xelk jî zanîn ev e meseleka fewqi kemalî ye. Vêca hêdî hêdî xelk jî elm tin bê gavê. Yanî barê xelkê jî kêmtir lê hat ne wekî berê. Berê hingê meselen da defterek dolarî gelek caran me yê gotî da 300 gram pê tin. Vê gavê 65 gram 70 gram pê tê tin. Vêca ji ber hindê xelk vê gavê hêdî hêdî qesta zêrî nakin. Seyîd em gelek dibînîn ev tiştên li ber te çi tiştekî ciyawaz heye? Yanî wekî çi? Gelek tişt hene. Vê gavê meselen hinde tiştê hene dê nîşa te de meselen tiştê wesa berê xwe bide vê. Ev e nuka bihayê wê çend e? Ev e 156 gram e. Yanî gele ewî ye jî hema 156 gram fî 158. Yanî teqrîben du defter û nîva ye ev e. Belê. Ev e bes ristke. Ristke û bazinke. Ev e bazinke û ristka wê ye. Ji ev e çekê weznê wê giran e rastî. Belê. Monakoyê dibêjinê. Ew jî marke ye. Hindek tiştê wesa meselen ev e texm e 156 gram. Yanî berê ev e da 50 wereqa bikin. Vê gavê du defter û nîva. Dest xweş. Yê te xweş. Belê seher û arî. Bi rastî jî di wextekî de demê kesekî hevjînî pêk tîna heta nêzîkî 200 gramên zêrî jî dişiya ji bo hevjîna xwe yan destgirtiya xwe çêket. Lê wekû Seyîd Yûnisî jî daye diyarkirin di nûke de ji ber egerê giraniya zêrî heta 50 60 grama dirust dike. Belê.